Era radyoyu denci gela. Başkodarın hecayı 19 Eylül 2024 Perşembe Brüksel'e saat 8'de Lame'de çağırdı. Emin uçağına var hoca peşkeş bikenle peşi çanser uçağına. Parizler bu hevditina birebe rapore serledan kirin. Gerileyin Kurdistan ile zapeledan nehda girker ceza kirin. Parlamenter ana miranda paz banker Brez Abdullah Öcalan demil dest berdin. Sazi uri kısinen Kurd Banga Beştarya Festivale kirin. Li Lübnane ve cari cihaza beytel taqiyan gelek miriu birindar hene. Belgodarin heja dubare denbaş em dest bi berfirêhiyan û çeyên xwe dikin parêzeran ji bo hevdîtina bi rêbera pure serlêdan kirin ji rêber Abdullah Öcalan 42 mehin tu agahî nayê girtin ji parêzerên Büroya Hukaya 3 salê İbrahim Bilmez, Cengiz Yürekli, Suzan Akiba û Emran Emekçi ji bo hevdîtina bi wekîlê xwe rêber Abdullah Öcalan re serli ser dozgeriya Komereya Bursayê û Müdüriyeta Girtîgahê İmraliyê dan. De heman demede parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din êlî İmraliyetên ragirtin Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım û Veysi Aktaji serli serdozgeri û Müdüriyeta Girtîgehê dan. Serlêdanên hevdîtinan her şeşmehan carekê ji hêla dadgeriya înfaziya Bursayê ve bihince tecezeyê disiplînê tên asten kirin. Bi biryara dawîrê jî di nava 6 salan de her ikem 13 hecaran ji bu 6 mehan cezeyê hevdîtina bu parêzeran re hatiye dayîn. Gerileyin Kurdistan el zapele dan nehda girker ceza kirin avendaragan dun çepemeniya HPG bida xuyaneke çalaken daviyen gerila u erişen arteşa tırkada girker agan. HPG tekildari çalaken gerila yenli heremen şehit deli arujava zape u metin acivan agayan dedi. Hevde heylûne da girkeran hevdan bi taqameniyên qedexek wêrê êrişî tünelên şer enli qada berxwedanaya girê cûdî bikin. Gerlayên êja astarî dijî da girkeran çalakeke sabtaje kirûn tevgerawan dan rawestandin. Hejdehê heylûne jî da girkeran berexwedan tünelên şer enli ve qadê gerlayên êja astarê dîsa li wan dan û du da girkeratin ceza kirin. Hevdehê heylûne jî da girkerên li qada berxwedanaya girê Amediyê bûn hedefa çekên giran ên gerîla û derpxwarin. Hejdehê heylûne jî gerlayên êja astarê li dijî da girkerên li qadê çalakeke suikastê kirin. Divê çalakiyê de jî dagirkerek hat ceza kirin. Heman rojê gerlayan çalakiyên xwe yên li dijî dagirkerên li vê qadê domandin. Tangeke hewd da bombeyan li tünelên şer bibarîne bu hedefa gerîla. Piştî destwerdanê tank neçarma ve kişiye li qada berxwedanaya girê bahar jî gerlayan derbeke giran li dagirkerandan. Hevdehê heylûnê gerlayan pêşî li kepçeyeke dagirkeran xistin û tevgera wî dan rawestandin. Paşê bi teknîkeke teybet li dagirkerandan di çalakiyê de 6 dagirker hatin ceza kirin bombeya wêjeke bi zincîr û cebilxaneya dagirkeran hate îmha kirin. Li herêma Metin jî 8 Eylûnê li qada berxwedanaya Şelazê droneke bombebarkirî ya dagirkeran hate xistin. Her wa gerlayan li dijî dagirkeran hewl didan li pêşberî tünelên şer ên li vê qadê bi cih bibin çalakî kirin. Piştî destwerdanê dagirkeran asteke xwe vekişandin li ser êrişên dagirkeriya Tirk jî HPG vagahî dan. 8 Eylûnê qada berxwedanaya Şelazê careke bi dronên bombebarkirî hat bombebaran kirin. Di navbera 17 û 18 Eylûnê de jî li Xakurkê qadên berxwedanê yên goşîne
ne kende kola sinine u berbizine ligare qaden değerik bilind bazı kani sarke khayre u sedare limetina qada berxodan ya beşili qandile qaden bepala u gireşit hiva begişti 27 caran bu balafirin şer hatiye bomba baran kirin vekidin zape gire efem limetina ji gire sere metina çar caran be helikopteran hatiye bomba baran kirin. HPG şehit hebun u botan Lamede şehit bun bir ani navenda ragihandunu çepemeniya HPG bida xuyaneke tekildari şeril navçı Ahmede Lice agahi parvekirin HPG tekildari şeru erişan van agahiyandı de arteşa Türk bazı ilune tevgereke berfire ha erişen nedici navçı Ahmede Lice da despekirin lehere medena bere hezelme ve arteşa devlet Türk'a dagir kerde şer kavmi militanen fedaiyen apoyu hevriyen mehebun piru botan osyan be fedai şer kirin u şehit bun da xuyaniya HPG وهذا دومه تكو شیرامه باکوره کردستان کو گلک بدرفتی زور و زحمتی علی سر خطا فدایتی تمشاندن گرلاین باکوره کردستان سرکشی تکو شیرامه آزادی ردکن لهر قاده تر سوقو فکمزن خستنه دل دولت آترکا قرکرو میتینگر هفرین مهبونو بوتانجی دبن فرمانداری هفریا مشید آخر مشتم مل بمل تکوشیا لایلت آمده دشرتو مرجن هری زور ده به پراتیکا خو نشاندان کو کاوه سکنا میلیتانی چوابه به شهادت خو فرماندان مکو تکوشناوان مزن بکن ام سوز دیدن کو لایق تکوشناوان بن تولاوان هلینن او خیالن هفریین خو بجیح بینن د سری د مالباتن هجاین هفریین خو ام جبو تبای ولات پاریزن کردستان سرساقی دخوازن ناسامن شهیدان وهانه Zirav taş, binasnav hebun piro, nave dayık amine, nave bav selam. Lamede jidayık buyed bazı ilona 2024 de lamede şehit bu. Fehmi Başkurt, binasnav botan osyan, nave dayık xeme, nave bav tahir. Liserte jidayık buyed bazı ilona 2024 de lamede şehit bu. Navende ragyandun çepemeniya HPG ve hakala her du şoreşkeran kir. Xalkemeye amede evladen xoyen heri heja, bey teredüş şandın navarefeng gerila یک جوان هفریین مجی هبون پیرو بو دناو مالبات و دردوره که ولات پاریز دمزن بو دزاروکاتی خود روی قریش اید دجمن ناس کر لکوچین آمده دناو جوانان ده دست به تکوشینه کر 2008 برای وی یوسف تاش بناسناو هبون پیرو بیشتر نواره فنگریلا بو سال 2007 لشمزیران شهید بو وی که بریارداریا ویا تکوشینه زده تر کر جبو طول برای خو او شهیدان هلینه بریارا تبلیبونه دا 2013 beri xoda çayın azatên Kurdistanê navê birayê xwe hebûn hilgirt û dest bi gerîlatiye kir li herêmên parastinê yên medyayê demeke xebat meşandin lê tim berê wî li Bakurê Kurdistanê bû di dema berxwedana xwe rêveberiyê de xwest bi çiyagen re li dijî dijmin şer bike lê ev pêşniyara wî wê demê nehat qebûl kirin paşê derfetî tevlî berxwedana xwe rêveberiyê bibe demeke dirêj di karên cuda de xebitî piştî perwerdeyê li ser ısrara zêde dîsa berê xwe da Bakurê Kurdistanê wek fermandarê herêmê derbasî amade bû bi tempoya xwe ya bilind bi îrade û karê xwe ya bi dîsîplîn ji hevriyên xwe re bû mînak çi erkes ser milê wî pêk anî û derbên giran li dijmin da hevriyê me botan osyan ji nav malbateke welat Parêz a ji navçeya Sêrtê berwarî de dayîk bû bi çîrokên lehengê yên gerîla mezin bû Peşî di nava xebatên ciwanan de cihê xwe girt wê deme meraqa wî ya gerîla zêdetir bû têkoşîna wê ya di nava ciwanan de bala dijmin dikşand û dîl hate girtin zindana Mêtingeriye veguheran dibistanê çawa ji zindanê derket 2019 berê xwe da çayên azatên Kurdistanê ku xeyala wî ya zarokatiyê bû pratika xwe ya pêşî li Amedê kir duwarê leşkerî îdeolojîk û rêxistinê de tim pêşxist derfet dît ku bi gelek fermandarên mezin yên wek Axîn Mûş nas bike û bi wan re li dijî dijmin şer bike bi taybetmendiyên xwe mîlîtaneke mînak apoyî bû di 5 salên gerîlatiyê de gelek serkeftin bi dest xistin û bu xwediyê tevlîbûneke fedaiyan e
Malbat cenazeye kure şehit botan girtin u defin kirin gerila Fehmi Başkurt binasnav botan Osyan dışazde ilonede pevçunekeli günde peyçareye navçelice Ahmet'e şehit bu. Malbat cenazeye şehit botan şizaziyatıpa adliye Ahmet'e vergirtinu bigirseyi breketin. Derketinan avça farkınaya Ahmet'e de konvoy hadsekin andın. Polisen tek desturdan ku tene vasayita cenazeye derbas ve vasayitenden hatın Asten kirin malbate cenaze şehit botan ani günde serxanız en avça bervarya serti. Cenaze şehit botan Osyan pişti vecibeyn olil reh gora babevi hate defin kirin. Günden Kandil'e hatın bomba barankerin rojane erişen devleti Türk adagir kerli serdeveren cudayen başlığı Kurdistan'e ben haber devam dike. Liguri agayen ku hevseruka şaredariya binare Kandil'e Servin Celal Dane roj nivse balafren devleti Türk adagir kerduh beşev günden xireyaz gormaşa u nevdeş den Kandil'e bomba barankerin. Liguri hemen agayen jiber bomba baranı ziyan geçti xozaye deveri. Her vahat diyarkerin ku bidirejahiya şevi balafren şer u keşveli ser asmane deveri Friyane ucber metrsiya bomba barane zrar uzyanen bomba barane hatine zanin. Devlet Atürk iruji herma brado se bomba baran gir. Eriş birya bala frenşeru o bu sampeka çavkaniyen xaci gutin devlet Atürk devera brados agirede hevleri bala frenşer bomba kiriye. Herva birya o bu sanji hemen herem hat top baran kirin. Jiber erişan zrareke mezin giha zeviyen çandiniye u jingihi. Ana Miranda Pazgut Konseya Avrupa'yı ji Türkiye duxaze kanunen xweli guri biryara sereras bike. Civina Komite Wezirana Konseya Avrupa'yı ji hevde îlonê ve devam dike. Komite ve 19 nîqaşên xwe bi encam bike. Çavê gelê Kurd, Hêzên Demokrasî û Azadî xwazên cîhanê jî Civîneye der haqê mafê hêviyê rêbera Podê komîte wê kîjan biryaran bide tê merak kirin. Parlamentere Koma Keskan Anna Miranda Paz ku di heman demê de endama İttifaka Avrupaya azade der haqê civînê de axivî. Vekîla Avrupî ragihand ku Tirkiye lazim e derbarê mafê mirovan de biryarên dadgeha mafê mirovan Avrupayê bîne cih û got di civîna komîteyê de jî ev rewş hate nirxandin. Konseya Avrupa dibêje biryarên mahkemeyê bînin cî dawî li pêkina mafê mirovan bînin. Rêber û Celan Beyê ku garantiya jiyana wî hebe di zindanê de tê ragirtin. Lê fikaran ku em bi ti awayî nizanin bêka di kîjan şert û mercan de tê ragirtin ev nayê qebûl kirin. Anna Miranda Paz da zanin ku wan weke komên cuda yên Parlamena Avrupayê şert û mercên ku rêber Apo tê de tê ragirtin gelek caran mahkum kirine û got li vê derê pirsgirêka herî mezin ev ku garantiya jiyana wî tune. Hatta garantiya tüm afeke ve jitine gele Kurd nizane beka di jiyana di jiyana Konseya Avrupa jî dixwaze jiyana wî di garantiye de be. Komiteya Wezîrana Konseya Avrupa jî Tirkiye dixwaze ku jiyana birêz Öcalan bixe garantiye de. Ev talep nîşanê me dide ku li Tirkiye ku dibin hikma diktatöriyê de ye mafê mirovan tune ye. Nöbeta azadiye ya jibure berapo li wargeha şehit Rustem Cudî bi koma heştû çaran devam dike li wargeha şehit Rustem Cudî maxmure bi daxwaza azadiya fîzîka rêberapo ji 20 îlona 2023 ve çalakî pêkte. Çalakiya nöbetê di roja 427 de ye û bi koma heştû çaran devam dike. Ji bo devirkirinê li saziya malbatên şehîdan merasim pêka dayika şehîdan Ayşe Arzu axivî got ku heta canê me heye em ê li pay doza rêber apo bin. ام یونی سرکوتی آزاد نبینی ام چالوکی خود از اینو بعد هم فاونو کینا و حتی ام سرک آزاد نکی ام در چالوکی خانه بعد حق نخواشی و گرتن و عودی و همین ساملات کرتینه ساگاله ما کرتینه ساز خواهد گرچک سا قنفم و محمود هفته دواد جارو تاقین چه بی چه دیتیا چه ودی که هم همین زنی زوروگین یعنی انسان سفید اردوغان و مسعود بازانی و اودرسا قمپتینو سعودیتین حتی هم آزادی و سروک نخواد نبینی ام چالوکی خواه بعد دوام متکین و همه های خودست که حتی صد جاسد مهایه همه سا به سروک خوابی و به دوز خوابی به شهید خوابی به حت خواب تاکیتم
Sarok Jiyan Nova. Sarok Jiyan Nova. Ji bo mîtînga azadî Amedê seferberî hat ragihandin. Platforma Saziyên Demokratîk 12 Îlûnê li Amed û İstanbulê di çavçoya pêngava ji rêberapora azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî de kampanyayek nû da dest pê kirin. Kampanya bi sernavê Emredî ji kompleyê li ber xwe didin ji bo azadiyê li Amedê di civên bi daxuyaneke hevpar hat ragihandin. Kampanya wê 13 Cotmehê li Amedê bi mîtîngeke mezin bi dawî bibe. Heyeta platforma bi çalakiyên wekî civînên gel ên li Marmara, Ege, Çukurova, Anatolya navîn û Kurdistanê wê bi hezaran kesîrê bicive. Hevserokê Federasyona Komelên Hukuk û Piştevaniyê Malbatên Girtî û Hukûmxwaran Me Tuat ve Kerem Can Polat li ser amadekarî û xebatên mîtîngê axivî. Kerem Can Polat got ji bo azadiya Birêz Öcalan û neçareseriya doza Kurd li çaralên cîhanê çalakî tên li darxistin. Neçareserkirina vê meseleyê bingeha gelek pirsgirêkên ruşlata navî ne. Li Tirkiye krîzeke mirovî, ahlakî û wijdanî û hukukî heye. Ji bo çareserkirina van pirsgirêkan divê hukukî ji holê rabin. Birêz Öcalan re ji nû ve hevdîtîn bêkirin. Kerem Can Polat dawî ev peyamda. Em ê 13 Cotmehê li Amedê mîtîngeke mezin li dar bixin divê bi sed hezaran kes li Amedê li qada îstasyonê bicivin û ji vê rewşê re bêjin êdî bese. Li ber girtîgehê çalakiya azadiya hat kirin. Çalakiya deng bi de azadiya malbatên girtiyan di çarçoya kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî de dewam dike. Du jî malbatên girtiyan li ber girtîga Kürtçülerê kombû û daxuyaniyek da. Dayıken Ayştiye endam û rêveberên Têja, HDK, DPP, Dem Parti û Aykayder tevlî daxuyaniyê bûn. Polîsên Dewleta Tirk li nêzî girtîgehê re girtin û malbatên girtiyan asteng kirin. Malbatên girtiyan ji nêzî girtîgehê dibin dorpêça polîsan de daxuyanî da. Hevseroka Dem Partiya Edenê Hêlîn Kaya dorpêç polîsan şermezar kir û got li ruşlata navên kriz kur bûne îhtimala şereke giştiyê her diçe zêde dibe. Di pêvajoyeke wiha de em ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd a biriyên demokratîk têkoşînê dikin. Bu polîtikên zextan û êrişên zordest pirsgirêk çareser nabe. Em bank li Hêzên Demokrasiyê dikin ku ji bo dawiyê li têcîta li İmraliyê girtîgehê bêhnin polîtikaya rehînayan ya di darizandina Kobanê û Gezî de were anîn. Divê dadgeha mafê mirovan Awropa dadgeha destûra bingehîn demir dest werin bi cîhanîn. Daxuyanî piştî çalakiya rûniştinê bi dawî bû. Ji bo azadiya rêbera Por Rûmeta xwe tevlî festîvalê bibin. Suudiyemîn Festîvala Çand û Hunera Kurd wê di 21 Îlûnê de li bajarê Almanya Frankfurtê bê li darxistin. Hevserokên Civaka Demokratîk a Kurdistanê li Belçîkayê Torî Orak û Civaka Demokratîk a Kurdistanê li Fransayê Xanê Akdoğan bank li herkesî kirin ku beşdarî festîvalê bibin. Taniyêja dijîn êrişên dagirkera dijîn xetayî xanetê werin em xwedî nastama xwe derkevin werin xwedî em çanda xwe derkevin werin em xwedî li zimanê xwe derkevin sî û diyemên Festîvala Navneteviya Kurdistan 21 Îlûnê li bajarê Frankfurtê têl darxistin werin em dest bikin yek em dil bikin yek xwedî li rûmeta xwe derkevin werin em govenda berxwedanê mezin kin werin em govenda azadiya rêbera بله گلی می هجا کردستانی برومت لسرناوی تجی کفی و جید دکفی ام بانگی گلی خود کن گلی باکور فرانسای اندجین فستیوال ماهیا یا سهودوامین لباجار فرانکفورت او محمیا ود خوین فستیوالی و ایرو چاندا گلی کرد قدا خکرن زمانی ویته قدا خکرن و ام لچاندا خوا لزمانی خوا لریبری خوا و چلو دمها و آگاهی ریبری منینا ابو نزیکی 26 ساله تجرید لسر ریبرا قوم بشكينن وام چاندا خو زماني خو بباريزن او محميه ودخويننا فستيفال سهودوامن Milisen HBDH li Bursa'ya agir berdan fabrika û kargeheke Milisen Ali Çiçek en HBDH diyarkirin ku li Bursa'yê ji bo bîranina şehîdên berxwedan a zindanê çalakî kirine. Li gurî daxuyanê dihê Îlûnê li taqa Mahmûdiye ya navçe İnegölê fabrikayeke mobilya ya kesekê faşîst ên MHP'yê hatiye şewitandin hatiragihandin ku 15 Îlûnê saat 1:45 de jî li herêma piştsaziya organîzê ya Süleymaniye ya navçe İnegölê kargeheke ve guherînê hatiye şewitandin. Li gurî daxuyanê di çalakiyê de kepçeyeke pîkapekê jî şewitiye.
Yekiniya bersivdane yen YPS li Amedê li Notirvanan xistin. Yekiniya bersivdanî ya Şehîd Reşo Amed ê YPS têkildarî çalakiya xwe ya li navçeya Kaya Pınar Amedê daxuyanek nivîskî weşan. Li daxuyanê nivîskî de hat gotin şeva 11 îlonê saat 22 de yekiniyeke me li hemberî Notirvanên li aliyê parkê dewriye digeriyan çalakeke bi çek pêkanîne. Di encama çalakiyê de ji du Notirvanan yek birîndar bûye û yê din jî bê serûbin gule reşandiye derdur û reviyaye. Yekiniya bersivdanê di dewamê de ev tişkotin. Piştî çalakiyê tevgereke xurt a maşîneyên zirxiye ambulans û dijmin çêbû bê serûbin bin çavkirin çêbûn. Lêbelê weke yekiniyeke dema çalakiyê de tipirsgirêkên me rûnedan ji bo plansaziya xwe ya dema pêş çê bikin em ê careke din bikevin nava liv û tevgerê de. Di daxuyanê de wiha dijî hat gotin. Hemû kesên ku hewl didin bajarên me bikin hêlîna siyaseta qirêj hewl dide ahlaqa civakê me têk bibin û ciwanên me ji rê derxînin di hedefe me de ne. Ji bo civakeke paqij em ê hêzên dagirker û hevkarên dijmin ji bajarên xwe bavêjin. Xwediyê Sûriyeke min xelata rojnamevaniyê Musa Anter û şehîdên çepemeniya azad diyar bûn. Merasima xelatayê wê li İstanbulê ji aliyê rojnameyê Yenî ya Şamebêbê li darxistin. Serlêdanên pêşbîrkê di beşên weke nûçeyên Kurdî, nûçeyên Tirkî, nûçeyên vîdeo wêne karîkatûr û ji bo bîranîna gurbetê li Ersûz nûçegîhaniya jinê de pêk hatin. Serlêdanan ku di 18 Hezîranê de dest pê kiribû heta 10 îlonê dewam kir. 18 îlonê berhemên hêjayê xelatê hatin dîtin diyar bû. Di 22 îlonê de wê li navenda çanda bajar a Cemîl Candaş bi merasimeke xelat bên belav kirin. Endamên jûriyê Ramazan Öztürk, Beritan Can Özer, Salih Yeşil, Özcan Yaman û Murat Baykara îsal bi yek dengî wêneyê nûçegîhanê Ajansa Mezopotamya Müjdat Can hêjayê xelatê dîtin. Müjdat Can bi wêneyê xwe yê sevalên dema şewata li Amedê de hêjayê xelatê hat dîtin. Jûrî Ramazan Öztürk, Nergiz İsmail, Bişar Dürgüt, Hatice Kamer, Münevver Karademir jî diwarê nûçeyên Kurdî de nûçeya Çîrokek Südwergir a Ziman û Têkoşîna Azadê ya nûçegîhana Anhayê Slava Abdurrahman Mihemed Emîn hêjayê xelatê dîtin. Dilek Arjin Öncel, Bircan Değirmenci, Derya Ceylan, Elif Ekin Saltık, Gülfem Karatay jî diwarê nûçevaniya jinê ya gurbetê li Ersöz'de Rêzenûçeyên li ser karkerên çandiniyê yên nûçegîhan Rahime Karverî hêjayê xelatê dîtin. Xelata mansiyonê jî dan Halil İbrahim Çoban. Xelata rûmetê hat diyarkirin ji bo bîranîna rojnamevan Gülistan Tara û Hêrobahatên ên di 23 tebaxê de bi sîhayên dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê hatin qetilkirin. Her wa rojnamevan Paxşan Azîzî ku li Îranê cezayê darvekirine li hatiye birîn hêjayê xelata rûmetê hat dîtin. Berdewamın li gurî agayên ku di çepemeniya Rojhilatê Kurdistanê de hatine belav kirin, du hêzên rejima Îranê rojnamevanê bi navê Ferdîn Mustafayî yê xelkê Seqizeyê bin çav kiriye hat ragihandin ku Ferdîn Mustafayî li ser riya Banê hatiye bin çav kirin û çarenîşê wî nediyar e. Li Lübnanê vê carê cihazê bê tev teqiyan hejmara miriyan bû 20 kes. Di daxuyanê Wezareta Tenduristiyê de hat gotin di encama pêleke teqînên dijmin ên bi cihazên bêtêlên kiriye 20 kes mirine û zêdeyî 450 kes jî birîndar bûne. Lê gurî çavkanekê nêzî Hizbullaha Şî ya Lübnanê û xebatkarên rizgarkirinê roja sêşemê di dema veşartina cenazeyên çar endamên Hizbullahê de ku di teqînên cihaza ragihandinê de miribûn bawayeke hemwext teqîna cihaza bêtêlan pêk hatiye. Hat diyarkirin ku dema merasima cenazeyê de ji ber teqînan panîk çêbûye gelek kes bilez xwe veşartibûn. Wezareta Lübnanê jî ji roja sêşemê ragihand ku di encama teqînên hemwext ên cihazên ragihandinê ku Hizbullah bikar danî de pêk hat 12 kes mirine û di navbera 2705 û 2800 kesî de jî birîndar bûne. Hizbullahê ji ber van teqînên pêk hatî İsraîlê bi tamamî berpirsiyar girt û
هشیاری دا کو و جزیه کو حق دکه بستینه پشتی کو د جوتما 2023 ده لغزای شهر دست بکر حزب الله پشکری دابو حماسه کو لسر سینور اسرائیل اینیک وکه اسرائیل لسر تقینا تشیرو و نکر لبل ev مجار د مدیای خوده بو مانشت برپرس دیپلوماتیک لبنان عبدالله بوب حبیب کود کو ایریشا روژا سیشم دبه کو ببه سدما شرک برفرت دل روشلاتا نابین مجلس اولهیه یعنی توینیک بوی دی روژا این جیوینه که آوارتل دار بخدا کو رز تقینا لبنان پیک هاتنه گو تو بیش بکه هلبرینره ژاپن ایسوم جی جروجا پنجشنبه گوت گوان هلبرینا جهازن راگهاندنه یم بیتل کو مجارا گوتینه نزی 10 سال بره راوستاندنه بری گودارن جامنو چه نیرو پیشکش کرن جمو گودار کرن